وێنەیان هەورا بکەن و بدیواران قەت نەخن ئەو پەیکەرێ زۆرداری لە ئەردێدا هور بکەن. پشتی خوینا سوورژی هێسرژی بوونە لەهی تشتێک ji hişê pêva rûmetê napارێزە. nebe mîna pezê kûr mîna kerê dibinê bar gumanî xweş şêwaz e ji sûfîtiya bêzar. ew serok nekin xwedan ew mirov nekin qurban her kes wê derbas bibe wê bimîne niştiman. serkeftinên me virin alên me çendîn pirin bi sloganên xapînok destkeftiyan têk birin. ka ew hişê siyasî ew rêbaza zanistî me ji windabûnê dûr xe ta ku bijîn bi xurtî.